Dema we bi xêr be temaşevanên hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya dîroka me. Îro mîvanê me hevalekî me yê hêja, birayekî me yê hêja Kak Şakîr Epêzdemîr e. Wî bi xwe li ser dîroka Kurda û bi taybetî jî li ser medreseyên Kurdistanê gelek tişt hem nivîsiye hem jî rizanîneke wî ya pir baş zane, pir baş heye. Ji ber wê yekê me got îro em li stûdyoyê dîsa li Hewlêrê bi wî re sohbeteke dûr û dirêj li ser medreseyên Kurdistanê bikin. Belê Kak Şakir dîsa tu bi xêr hatî. Nava xêrê de bî, serçava hatî tu jî bi xêr hatî. Kak Şakir min meqaleyê te xwendin yên li ser medreseya û ez dixwazim wiha tu ji me re bi zimanekî hêsan bi rastî ev medrese kengî ava bûne, çi ye, çawa ye, medreseyên Kurdistanê hemû medrese wek hev in, ferqê wan te bikarîbû ji me re Ama piçekî behs bikira. Ê belê. Niha Medreseyê Kurdistanê û Medreseyê Îslamê em rû nikarê ji hev qetîne çunkî serpêka Îslamiyetê de hemen hemen piştî hicretê 15 20 sala de yani coğrafya Kurdistanê jî ketiye nava ya ya Îslamê. Û Îslam ew ilm û ilimdarî û xwendin û filanê Îslamê çi hebû wê gavê? Çawa ku li Mekkê û Medînê û li Şam û Helebê hebûye, wisa jî li Urfayê, li Sêrbînê û Mêrdîn û Diyarbekir jî hebûye. Dest pê kiriye. Di wî xisûsî de ew zêde xwendin û xwendevanî heta heta dereng ew nîne. Heta wextê Ebasiya wan dera zaf ew nîne, xurt nîne ema dîsa jî xwendina erebî muheqeq xwendina medreseyê ereba li hemî welata hatiye belakirin. En hindik Qurana Kerîm hatiye xwendin û tedîsê şerîf hatine xwendin û Û şerîeta Îslamê di nava xelkê de hatiye xeberdan û hatiye ew kirin. Ew jî bê xwendin nabî. Yanî tiştê gava ku ew ê kebî, esasê kebî ji tiştêk re, ji nîzamêk re, ewa bê xwendin nabî. Ji ber wî jî ew xwendin miheqeq hebûye. Ama di warê ew ê de, di warê medresa de ez dikarim viya bibêjim ku Selçûqiya, piştî Selçûqî hatine, Derbazî ewê bûne, Îranê bûne û midetek şûn de ew yek ew e navê wî Nîzamil Mulk e. Nîzamil Mulk Sedrê Ezemê ew ê yanê yan jî baş wezî wezîrê wezîrê ew ê ye, wezîrê Selçûqiya ye. Ewî ewî bi şeklêkê rast û dirustir û rêk û pêktir medresa ew kiriye, tanzîm kiriye. Dibêjin medreseyê Orta Asyayê Semerqendê wan dera zêde ew giranî daniye ser û bi alê Kurdistanê ve jî û bi alê Îraqê ve jî û wan dera ve jî dest pê kiriye wan tişta tenzîm kiriye. Ew tenzîma wan. Kîjan sedsal ve ye? Sedsala. Sedsala sedsala yazdehê ye. Sedsala yazdehê ye. Ji ber wî jî yanê ew emegê Selçûqiya di ewê de heye. Di tenzîmkirin û pêşvebirina ewê de heye. Mesela tu dibînî mesela li bajarê Mêrdînê wextê mirov fethkirê medreseyê di ewê yanê Artûqiya mirov dibîne ku bi rastî yanê medreseyê gelek yanê modern û xweş ava kirine û di wan de jî alimê di mezin rabûne. Ew alimê di wî çaxî de wextê ku rabûne jî miro miro wiya jî dibîne yanê mesela gava tu berê xwe didî Cizîrê tu tu di Cizîrê de di sedsala deh û yazda de alimê wê gavê dibînî. Mesela li wê derê gelek alimê mezin ê wekî Binû Êsîr wan rabûne. Heta ew Binû Êsîr belkî dewama wan wan medresa ye çaxê Eyûbiya de ew in yanê ew mêjûvan in yanê. Mesela sê bira ne her sê bira jî sê birayê hev in. Her sê bira jî di warê dewletê de, di warê dîplomasiyê de, di warê tarîxê de, di her warî de ew in yanê gelek serkeftî ne û mirovê mezin in. Dîsa jî li Cizîrê mesela mirov rabûne ewa çêkirine yanê ew alet û malet û tişta çêkirine yanê gatine wek wek teknolojiyekî wê rojê gatine ewêkê pêş ve pêş ve yanê qonaxekê pêş. Te got sera 11 12 eynî wê wextê em bêjin dewleta Merwanî heye. Mirov te dewleta te baş pirs kir baş bû ew dewleta Merwanî ya dewleta Merwanî ya jî. Bi seda alimê di mezin gihandiye û ew medresê dewleta Merwaniya jî heta beriya Selçûqiya vana dest pê kirine. Dîsa jî mirov dibîne ku li Farqînê gelek însanê mezin rû dane. Ew jî ew jî demekî wisa dixuye ku wextê ku dewletê Kurda jî hebûne wekî Şedadiya û Merwaniya ewan jî di warekî xwe yê ew de azad de û aram de karîne karîne xwendin û xwendevaniyê pêş ve bibin û alimê mezin jî ji xwe ji wan newa ji wan dewleta rabûne. Piştî jî Eyûbî Êmanê Eyûbiya ye. Êmanê Eyûbiya jî ji xwe di qernê duwazdehê de dest pê kir. Selaheddîn Eyûbî li gelek dera medresa medrese Eyûbiya ava kirine. Li gelek derê di ew ê yanê Erebistanê û Sûriyê û Şamê û Helebê û Misirê. Û ew tenzîmê wî jî yanê tenzîmê wî jî gelek balkêş in. Yanê ew ew medresê ku wî ava kirine ew medrese gelek weqf û filan û bêwana pê ve girêdayî ye û ew medresê hê jî ye dibêm qey di Erebistanê de hinek medresê wî di ewê de ne yanê. Yanê li ser piyê xwe mane heta niha jî. Eynî wextê te bêguman li Kurdistanê jî wî ava kirine gelek. Eynî wexte tabî li Kurdistanê jî medrese hatine avakirin di çaxê Selahedîn Eyûbî de. Û Selahedîn Eyûbî Eyûbiya di wî çaxê tiştekê dî jî kirine tewhîdê tedrîsat anîne yanî. Yanî di hemî hemî dewletê Îslamê de ew kitêbê kitêbê ku ew in yanî temel in ji bo xwendina ew ê xwendina ilmê erebî. Û ilmê îslamî ewe ewe 12 kitêba wê gavê xistine rêzê. A niha jî 12 kitêbê rêzê hene, 12 ilmê rêzê hene. Di dervê van de jî ilmê di ewê hene, yanê ê teknîkê hene, ê fenê hene. Matematîk û fîzîk û kîmya. Ew jî di medresê di Eyûbiya de jî hatine xwendin, Atabegiya de jî hatine xwendin. Û ê Merwaniya û Şedadiya û dewletê diyê Kurda de jî hatine xwendin. Û alimê gelek mezin jî di wan di wan di wan zemana de ew bûne yanê ê serkeftî rabûne. Başa te got ew yanê yekîtiya tedrîsatê hebûye. Em bêjin ji Siûdî Erebistan bigire heya Kurdistanê, ji wira bigire heya Yemenê, heya Iraqê, heya Sûriyê ne wa? Belê. Başa Li Kurdistanê zimanê xelkê bi kurmancî kurdî ye, li wê derê bi erebî ye, li aliyekî din farsî ye. Ew tedrîsat bi kîjan zimanî dihat dayîn? Mesela ê kurda. Her kes bi zimanê xwe xwendiye. Her kesî bi zimanê xwe. Yanî ew zimanê resmî tune ne. Zimanê resmî yê ku tê tê ev zimanê anekê bê xwendin başqa zimanê dî nayê xwendin tune. Tewhîdê tedrîsat li ser ilm û zanîn û çandê ye. Çanda Îslamê yanê di heqê Îslamê de çi heye çi tine filan e bêvan e. Û di dervê wî de jî kitêbê dî jî xwendina wî serbest e yanê ne ku qedexe kirine. Ema ew ji bona ji bona ilmê şer'î û û li gora hedîs û li gora tefsîr û li gora hiqûqê Îslamî û filan û bêvan jî ewa ewa ew êk yanê yanê fikrêkê yekrû Nava nava Kurdistanê de. Yanî niha melayekê Endonezyayê ez bêjim qey bi melayekê Kurdistanê re dikarê rehet ser meseleyê Îslamê ew bike yanî gotûbêj bike. Ewa jî ji ber tewhîda Îslamê ye başqe ne ji ber tiştekê dî ye. Wî jî çaxê Eyûbiya de hatiye sererastkirin wî. Ewa emegê ew ê di di perwerdeya medresa de emegê Selçûqiya yê Tirka jî heye ê Kurda jî heye. Ez ji ber vî viya dibêjim. Yanî ereba tenê nîne. Lê yanî tiştê ku min dixwest bêjim yanî em bêjin li gor tespîta te ku em bêjin yanî te medreseyên Kurdistanê zimanê wan ê resmî kurdî û li gel wî em bêjin hemû tiştên din erebî û farsî û yan mesela zarokek tê yan xortek tê medresê dixwîne. Tiştekê balkêş e yanî îsla îslam îslam li ser ew ê ziman ew nebûye yanî dewletê Tu dewletê îslamî qedexe nekirine zimana. Ji zimana re hurmet kirine. Û bi taybetî di Kurdistanê de ji roja ewil heta îro û îro jî daxil di Kurdistanê de dersê dewê, dersê medresa bi kurmancî tê dan. Yanê ji erebiyê, ji farisiyê, ji zimanê dî tê tercûmekirin û bi kurmancî ji ewê xwe re şagirtê xwe re dibêjin. Ew mamostayê ku dersa jî dide bi kurmancî mecbûr e hîn bibî û ew şagirtê ku dersa jî distînê mecbûr e kurmancî hîn bibî. Û kurmancî zimanê bi taybetî zimanê Şêx Ehmedê Xanî ku em jê re kurmancî dibêjin di hemî di hemî Kurdistana Bakur de ew kurmancî Di mintîqa Zaza de jî bi kurmancî hatiye xwendin, ne bi zazakî hatiye xwendin. Yanî ev jî tiştêk e li vir a. Ew jî mana wî ew e ku zimanê kurmancî yekemîn ziman hatiye bijartin ku niha çawa ku soranî zimanê fermî ye, wê gavê jî zimanê fermî kurmancî bûye. Ji xwe tu ew berî wî jî em bêjin Ez texmîn dikim, ez viya texmîn dikim, ez texmîn dikim ne ku ez vî anekê îdia dikim. Ez texmîn dikim ku di mintîqa Soran de jî, mintîqa Soran de jî bi kurmancî ders hatiye dan. Çunkî alimê Soran di qernê 15 û 16 û 13 û 12 û 11 de alimê wan ê ku bi Soranî ilim kiribin û kitêb nivîsandin ez bi xwe rast natime hûn hûn lêkolînvanekê gelek zîrek in belkî tu rast hatibî. Yani ji bo Elî Teremaxî dibêjin ew bi xwe jî Soran e. Ew bi xwe sorî bijî bi kurmancî gotiye. Kurmancî nivîsandiye. Yani mumkin e ew zanib çi ve girêdayî ye. Ji ber wî ye dibêjim. Ez dibêjim ku zimanê kurmancî ji bo yî tedrîsatê hatiye qebûlkirin û hatiye bijartin. Hatiye bijartin. Ev di dewletê de ewê de jî, dewletê di Kurdayê dema qernê qernê yî deha û yazda de jî, Di wî de jî wê gavê tedrîsat bi kurmancî hatiye dan û bi kurmancî hatiye û kirin xebitandin. Ji ber wî jî zimanê kurmancî bi rastî zimanekê dewlemend e. Yanê ne ku eva îdia min ji ber wan şîweyê mayî û filan û bêvan e. Çunkî perwerde zimana ew dike yanê dewlemend dike. Yanê eger perwerdeyî hebî Ziman dewlemend dibin, wextê ku tune bî qels dimînin. Ez yanî bo antî parantezekî parantezekê vekim li vira tanê di mesela ziman de bi a min a ez dibêjim tu rast dibêjî yanî kurmancî wextekê domînant bû hukum dikir lê vana giş bi sulte bi hikûmatê vekirin hukum di destê em bêjin hukum niha li Hewlêrê ye Hukum li Silêmaniyê be, Hewlêrê be Soranî ye. Hukum li Diyarbekir be Kurmancî ye. Hukum li li Merîwanê be, li wê jêrê be yan jî em bibêjin li mintiqa herê ma Hewramana be hew dibe Hewramî. Hukum li Pîranê be ê bibe Zazakî. Her tim wiha bûye. Ji ber wê yekê em bêjin yanî ê yanî ew wextê hukum di destê mîrekên Kurmanca de bû. Yan na eynî wextê de em bêjin li Silêmaniyê jî Mîrê mesela Mîrê Kore û mîr çi Mîrê Mîrê Baban û Mîrê Soran hebû, tedrîsata wan jî bêguman bi lehça kurmanciya xwarû bi soranî bû. Ji ber wê yekê min got yanî te çi kir? Em em vegerin ser medreseyê xwe dîsa. Em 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 biçikek ketine warê ziman divê ku ez viya bibêjim. Niha Mesela Mintîqa Hewremanê de tu zanî ku bi Hewremanî xeber didin. Û hevalekî hêja û lêkolînvan ço li wê derê hinek lêkolîn kir. Piştî zivirî got zimanê Zaza yanî zimanê Dimbilî û zimanê Hewramî nêzîkî hev e. Min jî jê pirsê kir. Min got na tu lêkolînê dikir ser vî yanekî tu baş dizanî. Di zemanê mîra de di mintîqeyê ku mîrê Zaza bûn. Mesela Palo, mesela Egil, efendim Bîngol. Di wî çaxî de wextê di medresa de ders da dan bi kurmancî date dan yan bi zazakî? Ji min re got ku bi kurmancî date dan. Ew rast e. Na na ê mintiqa me wa ye rast e. Yanê Munzur Çem viya ji min re got. Rast e. Munzur Çem jî li ba min gelek însanekî hêja ye û lêkolînê dike. Rast e. Ji ber wî ne ku yanê û ya di duwa jî li Diyarbekirê tê bîra min me digota zazakî kitêb hene digotan Mewlûda Mela Ehmedê Xasî heye. Û yanê ew jî sed sal berê hatiye nivsandin. Yanê tiştekê nivsandiye ku 300 sal, 400 sal berê hatibî nivsandin ku mirov nebîne. Di soraniyê de jî tu nebînî û di zazakiyê de jî tu nebînî û tu di kurmanciyê de bibînî. Ewa tê wê maneyê ku medreseyê kevin hemî bi kurmancî ders dan. Soranî 1850, 1800 heye em bibêjin. Belê belê heye. Yani yê ji nalî bigire Na na ji 1800 a jî dest pê dike. Heta mesela yê Mewlana Xalid bigire vana giş hene ne ku yani. Erê em disa vekin ser medreseyê xwe. Erê. Bêne ser medresa belê. Medrese me got mesela te got ziman me got bi kurdî bû. Başa em bibêjin ew bi kurdî çi ders bû nizanim tu zanî nizanî. Li bê? Bi kurdî dersê ku bi kurdî de hebû dersek xisûsî bi kurdî. Ha kitêbê kurdî jî hene di nava medrese de hêj jî hene. Yanê kitêbê di berê jî miheqeq kitêbê kurdî em em bêjin na Melayê Cizîrî. Hingî Melayê Cizîrî ewa wî ye dîwana wê ye pêve di medresa de hatiye xwendin û Ehmedê Xanî hatiye xwendin. Û piştî jî ev ê ku kitêbê şerîetê nivsandine û kitêbê dî nivsandine û heta îro jî tiştê bi kurmancî ku têne li ser meselê dînî û li ser felsefê û li ser filan û bêvanê ewa têne xwendin. Ew kitêb di medresa de têne xwendin bi kurmancî têne xwendin û ne ne qedexe ye yanê tiştekî wisa tune ne. Yan Nûbihara Ehmedê Xanî yanê dibêm qey 300 sal e tê xwendin. Yanî 300 nebî jî 250 sal e tê xwendin. Ew yek a di duwe ya balkêş ew e ku îro Quran Qursî, bi navê Quran Qursî medresê ku îro hene, medresê ku niha li gunda û li bajara hene û têne avakirin. Di wan medresa de jî heta ku yek kurdî kurmancî, kurmancî, zimanê kurmancî nizanbî di Kurdistana Tirkiyê de ew ew kes nikarê di wê medresê de bixwînê. Yanî ewil eger ereb bî, eger tirk bî, eger kî dibî bile bibî, diçî ewil xwe hînî kurmanciyê dike paşî dikarê bixwînê. Ew yanî vaya ji ber wî mamoste yan jî mele ye yan jî ew muderisê ku li wir e ji ber wî ye. Ne ku dewlet viya dibêje. Nexêr ji xwe dewlet ez dibêm qey baş pê nehsiyaye belkî yanî niha mela ji xwe melayê kurdê muderisê kurdê bakur hemî bi kurmancî ders didin. Rast e belkî ji bo wî mela ye jî yanî seyda seyda tê çawa bi tirkî dersê wî bide nikarê bi tirkî dersê wî bide. Ama tiştêke li wê toleransêke ye tu kes ew nake yanî itiraz nayê kirin. Yanî yanî nabêjin bo çî bi kurmancî yanî di ciyek de wekî qutsaliyetêk çawa ku dîn qutsal e ew ziman jî di wê medresê de ew e yanî pîroziyekî wî heye. Ew tiştekî baş e. Mesela ez ê ev medrese medreseyên ê dewra mîrektiya îdara wan destê kê de bû? Jixwe medrese çawa ku te emir kir niha medresê mîreka hene, medresê neqşebendiya hene, medresê vî zemanî hene, medresê wî zemanî hene. Min di wan meqaleyê xwe de. Te nivisand ve ferqa ku mesela ferqa navbêna medresê neqşebendî û yê mîreka de. Yek yê dewletî yek jî çi ye mesela ez. Di navbeyna we de firq ev heye yanî mîrek ew in, mîrek ew ê wan îdara wan fermî ye. Yanî mîr çi dibî bile bibî, mîr biçûk bî jî mezin bî jî di mintîqa xwe de di wî warê ku li ser hakim e ew e yanî qiralê wê derê ye, tu dikarî bibêjî hakimê wê derê ye, dikarî bêjî cumhurbaşkanê wê, dikarî bêjî xweyê wê derê ye. Ew mîr dîwana xwe heye, wezîrê xwe hene, tertîbê xwe hene, tiştê xwe hene, eskerê xwe hene û û aqarê xwe, coğrafya xwe yî xweyê wî ne xweyî jî dikin yanî. Û eger eger per, warê perwerdeyê de bî çi warî de dibî bile bibî miheqeq tenzîmêkê wan, nîzamêkê wan û wêkê wan heye, şeklêkê wan heye. Medresê mîra Ji ber ku fermî ne. Ji ber ku ji merkezek têne îdarekirin û ji ber ku yanê ew hikûmatê di wan yan jî mîrekiyê wan li wê li wê perwerdeyê û li wê çandê filan dibine xweyî û bi tertîb tê ew kirin tê ajotin. Alimê wê gavê jî xwendevanê wê gavê jî Êdî bi rêk û pêk bûne yanî. Na tu eger tu bêjî feqiyê teyran niha carekê dî ji me ewê radibî ji miksê radibî ne mimkîn e bi vî şeklî bi vî tertîbê rabî. Çunkî tertîba wê gavê baş xew wê ya vê gavê ne ji hev û dûnê ne. Yanî wek em bibêjin nimûne em bibêjin mesela em bêjin li Cizîrê medresa sor hebû. Ew medrese medreseya mîra bû. Ya dewra mîrektiyê bû. Belê ya mîra bû. Ji xwe hemin ya mîra bû. Yanî çaxê Şeref Beg de hatiye ew kirin. Yan jî ya Betlîsê em bibêjin. Hatiye ava kirin. Ew medrese yê mîra bûn yek. Yanî ne tenê yê mîra bûn ku ew medrese yê mîra bûn. Ew medrese döner sermayekê wan hebû. Yanî sermayekê wan ê fînansêkê wan ê ku digeriya hebû. Yanî medreseyek tê avakirin ama bi çi tê xweyîkirin? Yanî ew xweyîkirin nabî sandoqa mîrt û pera herdiga bi şeynî bûye û yewkî divê divê ewê kêwî hebî, aqarê kêwî hebî, tiştê kêwî hebî. Ew jî mesela miro viya rasterast jî dibînê. Yanî mesela em em bêjin ku Medreseyek li Şêrwan tê avakirin. Erê. Ew medresa Şêrwan gava tê avakirin mirov ji kitêba ew ê Salih Begê Şêrwî viyanekê ew dike dibînê. Şêrwan li qeza Şêrwan hikimdariyekê ew ê Kurdistanê ye Şêrwan. Erê. Belê. Nêzîkî ku derê ye mesaj bo temaşewan bizanibin? Şêrwan Şêrwan ez benî di navbeyna Hîzan Hîzan û navbeyna Hîzan û Sêrtê de ye. Belê. Yan jî di navbeyna Berwariya de Berwariya de ku niha heye û bindestî wî ew e. Bindestî wê gavê Zirkan bû niha jî qezayê Bayîxan e. Belê. Yanî Şêrwan qezayekê li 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 Bakurê li Bakurê Sêrtê ye. Erê te Sêrtê te wer ûra medreseyek ava bû mesela bêjin. Zeynel Begiye ye navê wê medreseyê. Zeynel Beg wê medreseyê ava kiriye. Na medresa Şeref Begê Cizîrî ku medresa sor e. Medresa Zeynel Beg ku ya Şêrwan e. Medresa Amêdiyê ku ya Sultan Hiseyn e. Kîjan ev medresa Qubehan dibêjin. Belê medresa medresa medresê ew ê Bilîsê ku Yanî bi dehan in û navê wan jî hene her yekî û. Yê mala Şerefxan Şerefxana tu dibêjî ew in. Medresê Hekarya, Medresa Cemşîd Beg, Medresê Medresa Hezo, Medresa Licê, medresê ku hebûne di wî çaxî de, medresê ku bi nav û deng in hê jî navê wan tê gotin, hemî di hêmanê Osmaniya de hatine avakirin. Yanî piştî ku Osmanî Kurd bi hev û dûrê tifaqê girê dane û piştî wê tifaqê hemen medrese hatine avakirin. Û ew medrese jî ji ber ku şer û qirên û filan û wêvan di bajarê Kurdistanê de tine bûne, ew medrese jî di wê hêmanê de alimê gelek mezin ew kiriye yanî deraniye. Û ew medresê hê jî navê xwe navê xwe winda nekirine. Yanî mîrê wê gavê jî mîrê wê gavê jî medresê wê gavê jî navê xwe heta niha winda nekirine. Sebebê wî çi ye? Sebebê wî serkeftin e yanî. Serkeftinê kê wan e? Eger Zeynel Begî ye piştî Zeynel Begî Şêrwan jê çêtir tine bin. Piştî Piştî medresa sor jê çêtir tine bî. Ku li Amêdiyê jî ya Sultan Husên çêtir tine bî. Medresa Cemşît û Medresa Ehmedê Rizirkî evê evê Licêyî çêtir tine bin û Medreseyê Hezo û ê ê Bilîsê û ê Hekarya jê çêtir tine bî. Mana wî ew e ku wî zemanî zemanekê herê baş e lewma nav û dengê wan ji wî zemanî heta vî zemanî mane. Încar ev medresê ku ê mîran in û di destê mîra de ne, ez vî bibêjim ewa zehf balkêş e, gerek kurd vî bizanbin. Medresê bajaran in, ê şaristanan in. Medresê gunda nîn in. Bi serê gundiya nayê xwendin, bi serê gundiya jî bi rê ve naçî. Û medresê fermî ne. Medresê Kurdistana azad in. Di warekî azad û aram de perwerdeyî hatiye kirin û ziman jî di wan bajara de gelek bi pêş ketiye. Niha em çawa dikin? Em kurd dibêjin, dibên kurmanciya koçera gelek saf e û gelek baş e. Temam baş e, saf e, 400 kelîme ye, 500 kelîme ye. Ew ê saf. Ama bajar ne ew e. Bajar wî gavê tib xwendiye, matematîk xwendiye, mîmarê di wan hebûne yanê ew ê wan hebûne, bînasazê wan hebûne, însanê gelek qenc hebûne. Ewliya Çelebî wextê behsa mîrê ew ê dike, mîrê Bilîsê Ebdelxan dike. Yanê mirov dibîne ku di gelek wara de ilimdar e. Yanê ew ilim jî bi medrese hatine xwendin, bi ciyekê dî de nehatine xwe. Kes naçî serê çiyê hînî ew ê nabî, yanê hînî tiştek nabî. Yanê Ehmedê Xanî eger ku ne di sera ew ê de bûwa, yanê sera Îshaq Paşa de nîne ama di di ew ê de ye, yanê di binê wê hikimdariyê de ye, di binê wê mîrekiyê de ye, di di nava wê serayê de ye. Yanê ew wek wezîrêk e. Yanê ne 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 ew e yanê ne ne şivanê serê çiyê ye û ew ê jî yanê Feqiyê Teyran jî wisa ye û ez bêjim Melayê Cizîrê jî wisa ye û xwendevanî jî di warekê dewlemend de, di warekê azad de, di warekê aram de û di warekê serkeftî de bi pêş ve diçe. Ji xwe ya meriv ji naveroka berhemê wan jî dibîne. Tu Ehmedê Xanî dixwînî ji felsefê bigire Meriv zane ku farsî zane, ku tirkî zane, erebî zane, yanî Yanî meriv jê fehm dike. Ji xwe zimanê erebî û farsî û osmanî kêm û kurdî. Yanî di medreseyê Kurdistanê de ev her sê ziman sereke ne. Û ev her sê ziman jî gelek baş têne zanîn. Niha jî ana jî di van di van medreseyê vêga de ku em tê de ne, Xwezî em bêne ser mesela medreseyê niha ku ê Nexşebendiyan in, zemanê te zêde ew e, dirêj nîne. Aniha jî dîsa ev ev zimanê anekê yanê zimanê erebî, zimanê farsî ew dibî yanê. Tê xwendin. Yanî însanêk niha di medreseyê hicre ku hicre ne jî eger bixweze di wan medresa de jî farisî hîn dibî û hîn bûne jî. Gelek heval û dostê min hene farisî dizanin di medreseyê Nexşebendiya de jî yan jî di meqsedê medreseyê piştî mîran ku li gunda têne avakirin di wan medresa de hînî farisiyê dibin, zimanê farisî ew dikin. Berî tu wer medreseyê Nexşebendî te ji ber ku te got medreseyên mîra resmî ne. Vana wek em bêjin wek unîversîteyeke îro meriv dikare yanî bide ber hev wek unîversîteyê. Ji ber ku mamosteyê wan hene, berpirsiyarekî wan heye, mesûlê wan hene ne wa. Aşekî wan digere ji bo pere were yan ji bo ew telebê wan hene çiqas telebe dixwendin. Ev telebê wan dixwînin dibin çi, li ku kar didîtin. Belê. Niha ji xwe bi rastî wextê ku tu bi zimanê xwe bixwînî û tu fermî nebî û tu kar nedî xwendevanê xwe û û şol û îşê wan tu nebî filan bêvan kes ji bona kêfa xwe naxwîne yanî ew xwendin ne ji bona kêfê ye. Ew muheqeq ji wan re ji wan re lazim bûne yanî ew xwendevan ji wan re lazim bûne û wan dane xwendin û perwerde kirine ne tenê yanî di medresa de Ziman tenê yanê ew leşkerî jî hebû ew sûbayê wan hebûne ew komutanê wan hebûne ew yanê eva ew nînin eva eva hema wisa hema nabêjin ji yekî re sîlehê xwe wergire bîne were tu ewê tu komutanî yanê ewê wan leşkerê wan leşkerê Kurda di çaxê Osmaniya de ku mirov dibînê ewê di artêşê Kurdistanê artêşê Kurdistanê jî Osmaniya bi rêk û pêktir in. Yanî Osmanî mîna mîna Mîrê Bilîsê, siwariyê di wî mîna Mîrê Bilîsê bi rêk û pêk nînin. Mîna ê Cizîrê bi rêk û pêk nînin. Viya kesîn kes wiha ye. Yanî ne ku ez îdia dikim yanî xwe ji Osmaniya meztir digirim ema Osmanî ew ê şeklêkê wan e. Ew Yenîçerî û filan û bêvan û Anadolu eskerlerî û Qereman eskerlerî û bilmem Sêwas eskerlerî. Yanî hinêk hinêk Osmanî ji ew ê tenzîma wan ji yê Kurda paşvetir e jî. Û wextê diçine şer jî, di şera de, di hemî şerê cepheyê ku li Îranê re şera kirine, orduyê di Kurdistanê di pêşiyê de ne. Yanê pêşiya wî û çepê wî û rastê wî filanê û heta ew ê qederek diçin paşî Osmanî dikevine nava wan û li paşî dîsa Kurd in. Yanê paş û pêş û rast û çep Kurd in. Yanî wan cepha kurd dimeşînin. Û kurd tektîkê şer jî dizanin. Ev yanekê bê xwendin nabî. Yanê biga kî çi dibêje eşîrê xwe top kirine çon e. Viya xelet e. Ew ew zemanê mîra nizanin. Ew tarîxa kurda nizanin. Ew pêşveçûna kurda nizanin. Ji ber wî jî di warê ewê de, di warê medreseyê de ku medrese ku wê gavê zangoyê wî zemanî ne. Ez ê ez ê yek mîsalêk bidim. Mîsala Bedrîsê bidim. Şerefxan dibêjê, Piştî ku ez hatim, yanî piştî ku efwa min derket, ez hatime ser textê bab û kalê xwe. Heta dibê ez hatime ser textê dewleta bab û kalê xwe. Şerefxan wextê bêjê dewlet dizanê dewlet çi ye. Dizanê çi ye û ew xwe dewlet hesab dike. Şerefxan dibê piştî ku ez hatim, piştî ku hat kengî hat 1579 de hat. Hate Bedrîsê. Ji 1779 79 heta not û hefta ku Şerefname nivsandiye qedandiye, çiqas dike? Em bêjin 18 sala dike. Ne wisa ye? Di vî 18 salî de pênc heb medrese wî ava kiriye. Li Bedlîsê. Li Bedlîsê. Dibê min li dora kulliya Şemsiyeyê pênc heb medrese ava kiriye. Kulliye çi ye? Kulliye ew e, unîversîte ye. Fakulte ye. Fak Unîversîte ye. Ew medrese jî her yekî şaxê wî hene, ew jî fakulte ne. Û xetîbiye ye û îdrîsiye ye û ihsaniye ye û ez dikarim niha navê her pênca jî bêjim ez zêde ew nekim yanî wextê te ew nekim wext hindik e yanî. Pênc medrese jî pênc heb navê wan dibêjê ev medrese filan mewlana Vî îşî dike filan mewlana jî li ser vê medresê, filan mewlana jî li ser vê medresê. Yanî wek rektorê wê ew ê wê fakulteyê merivekê mezin ê şareza ku inca behsa ilmê wan dike. Ew her yekî ilmê wî dibêjê di hemî erdê Osmaniya de yekemîn e yan jî di hemî Kurdistanê de yekemîn e. Dibêjê min van daniye ser van medresa. Eva yek ya Bilîsê ku evanê demekî kulliyeyek hebûye li dora wî ew hatine avakirin, medresê dî hatine avakirin, ew jî yek mîrêk tenê viya çêkiriye. Ez yekê dî jî bêjim Şerefxan dibêje ku Mewlana Mewlana Mûsa herhalde dibêje ji min re gotiye ku bapîrê min. Qiset kiriye, gotiye ez çome ba Şerefxan, Şerefxanê bapîrê vî Şerefxanî. Min gotiye ev şerê ku di navbeyna Sefewiya û Rojkiya de tê ew ê li Elcewazê dest pê bike, di wî şerî de telebeyê me dixwezin ku îştiraqê wî şerî bikin. Yanî telebeyê me yê ku li ber mezûniyetê ne, telebeyê medresa, dibê Şerefxan izin daye, li ser wê izinê 500 heb telebeyê li ber mezûniyetê ku ji wan re talib tê gotin di zimanê medresa de, 500 taliba ew ê beşdarê wî şerî bûne. Yani tê wê manê ku em bêjin sesala 16 500 telebe. 500 telebe ji bajarê Bilîsê bi tenê Gunirlî diçine şer. Tiştekî mezin. Mirov çawa dikarê bibêje ku Bilîs ne cihekî ilmê ye, wek unîversîtê nîne û ilimdar tê de ranebûne û ranabin û filan û bêvan. Mirov wextê vî bêje mirov mirov înkara tarîxa xwe dike. Û di tu medresê Nexşebendiya de, di tu dîwanê Nexşebendiya de, di tu cemaetê Nexşebendiya de behsa mîrê Kurda nayê kirin. Na. Lewra reddê ew ê kirine yanê mîrasê kirine. Yanê wextê Nexşebendî hatine her wekî di beriya wan de mîr tine bûne, li bajara xwendevanî tine bûne, perwerde tine bûne, alim tine bûne, ilimdar tine bûne, tiştek tine bûne. Welatekê cahil bûye, wekî çawa cahiliyet hebûye di beriya pêxember de, pêxember hatiye wê cahiliyetê rakiriye, Nexşebendî jî hatine cahiliyetê rakirine. Ema ev heye, em bêne ser medreseyê Nexşebendiya ku medreseyê Nexşebendiya li bajara natine avakirin. Çunkî kultura kultura Nexşebendiya yanê ilmê Nexşebendiya û çanda wan û ewê wan bi ser bajara nakevê. Yanê nikarin nikarin ku bajariya bixine binê hikimê xwe. Ji ber wî jî hemî hemî medreseyê Nexşebendiya li dora bajarê ku mîrê wan hebûne, Bi taybetî ku mîrê wan hebûne li dora wan bajara hatine avakirin. Nêzîkî wan bajara hatine avakirin. Viya jî tesbîteke di medresa de wextê ku min ew kir min wê tesbîta anekê dît. A di dûa jî tiştekê nexşebendiya tiştekê dî heye. Ew nexşebendiyê ku welatparêz in û dilê wan bi Kurda ve ye. Ew nexşebendiyê ku tekiyê wan bi terafê heqiyê ne. Qenciyê ne. Viya bila ew ê mayî jî nexeyîdin. Ez vî wisa dibînim wekî Şêxê Nêhrê, wekî Şêxê Şêxê Dihîzan, wekî Şêx Eliyê Paloyî û ew ê xwe ve yanê bi dor û tirafê xwe ve ew hem ji şêxaniyê bûne Hem ji tekiyê xwe bûne, hem ji medreseyê xwe bûne û hem jî Şêxê Barzan jî hebû, ê wan jî hebû ne wa? Û ê Berzan jî elbette hebû ama ê Berzan, ê Berzan camêra ew tiştekê dî ye. Wan hikmê xwe bire serî. Ev ê dimayî nebirine serî. Yanî em bêjin Şêx Ubeydullah Nêrî serî hilda, ew tefiya, mala Nêriya tefand. Em bibêjin Şêx Şabedîn û Seyîd Elî serî hildan, mala mala Şêxê Hîzanê tefiya. Em bêjin Şêx Seîd Efendî serî hilda, mala Paloyiya tefand. Ewa ew bûne, ewa ji ewê xwe ketine, yanê ji îmkanê xwe û nifûza xwe û filanê xwe ketin û hêja jî ketîne, em viya dibînin. Ew şêxê ku wextê Osmaniya de jî hevalê Osmaniyan, piştî Cumhuriyetê jî hevalê Cumhuriyetê ne, ew şêx ser piyê xwe ne. Ha em vî dibînin, em vî dibînin û em dizanin jî şêxê ku serî hildayê hemî ço ne, ev camêrê anekê xwe girtine, xwe çawa girtine, girtine. Û qenciya wan jî heye ser serê me ser çavê me. Yanî niha qe nebî medreseyê Kurdistanê Kurdistanê mane. Bi şeklêkê bi tenzîmêkê hucre bî jî hucrî bî jî yanî ne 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 unîversîte bî jî ema ew medresa bi rêk feqiya xweyî dikin û ilim û irfanê wan hîn dikin û li ser wî jî zimanê Kurda bi pêş ve diçî gavêkê pêş ve tavê ew jî mineta wer ser serê me. Yanî digel ku Elbette, elbette ji bo xwe biparêzin hinek tişta dikin. Yanî ji bo parastina xwe hinek tawîza miheqeq didin û hinek jî qenciyê wan hene. Yanî qenc û xirabê wan belkî ku mirov bide hebûdû belkî belkî qenciyê wan wan bide efûkirin jî. Baş e şiklê mîmariya van medreseyên mîra Yê resmî, yê fermî ez bêjim a. Şiklê wan çawa bû? Em bêjin sinif sinif bû, hemû li odekê rûdiniştin, çawa bû? Eger ew mîmariya wan eger te. Xwedê mirov ku mîmariya wan dibîne yanê ew. Avahiya wan em bibêjin. Ew medresê kevin zaf ser piyê xwe nemane. Na tu çi bilîsê Şemsiye kulliyesî xirab bûye, viyalî xirab bûye, wiyalî xirab bûye, hinek hinek medrese deriyê wan mane, hinek pencereyê wan mane, hinek tiştê wan mane. Ama ew medrese muheqeq wan telebeyê xwe yanê bi şeklêkê spehî daye xwendin û daye perwerdekirin û daye xwe daye xweyîkirin û û ew ê muamelekê gelek baş hatiye kirin. Medresê ew ê ku mirov fethkiriye li Mêrdînê mesela hinek medrese hene hê jî ser piyê xwe ne. Ew jî mîna ew ê ne yanê mîna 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 medresê divêga çi bin, mektebê divêga çi bin ew in. Yanê ciyê dersdanê heye û ciyê filanê heye, ciyê bêvanê heye û muheqeq odeyê rektora hene wê tişta hene filan hene yanê bê tenzîm nîne û tenzîma wî heye. Ew jî tabî ew jî lêgerînek jê re lazim e. Yanê bi rastî yanê niha belkî belkî projê projê medresa jî hebin di di ewê de yanê di Di arşîwa de, di filana de, bêvana de. Û medresa Osmaniya medresa ew jî kiriye yanê destek kiriye. Yanê viya jî gerek e mirov qebûl bike. Osmaniya di delavê medresa de, delavê medresa de gelek ew ê wî hene. Feydê feyde daye ew ê Kurda. Alîkariya wan kiriye. Yanê medreseyê wextê yekî yekî ew kiriye ew nebûne mane. Tiştê wan nekirine. Di wî warî de jî di wê tenzîmê de jî ewa wan tune ne yanî texsîriya wan tune ne. Paşa em ev medrese te got ev li her medreseyekê bêguman ew kitêbê wan jî meqeq hebûn ji bo telebaya ji bo çîka. Di nav wa kitêba de mesela em bêjin te gelek caran me mizet ke xelk dibêje filan medreseyê filan nizam çend helbestê Melayê Cizîrî min dît nizam çend tiştê Ehmedê Xanê min dît. Gelo kitêbxaneyek wan hebû çawa bû tu dibê Ez benî bê kitab û bê kitab û kitabxane nabe. Xwendin nabe rast e herê. Mimkün nîne. Yanî kitab û kitûbxane wextê tune bin. Mirov nikarê bibêje yanê alim ji Kurdistanê rabûne û filan bûne bêvan bûne. Yanê ew kitêb jî miheqeq di wan medresa de medresa de bûne. Û em em di ewê de di tarîxa mîra de wextê ku em kitûbxana dibînin ew jî dewlet serê ku Bilîs wextê hate talankirin û kitêbê kitêbê Mîrê Bedlîsê Ebdalxan derketine mez derketine mezacê yani. Kîjan sal ev o dewre talan? Sala 1655 ye sala ku Ew paşayê Wanê Melîk Melîk Ehmed hat Bilîsê talan kir û hat ew kir ser Bilîsê. Di wê salê de mesela dibêjin ku ya hevdeye hijde sandoq sandoqê di mezin dijî kitêb anîne hatine danîne Ewliya Çelebî behs dike. Û navê wan kitêba jî ew kitêbê Ewliya Çelebî niha derketin navê wan kitêba hemî 80 kitêb navê wan daye ku ew kitêb hemî meşhûr in wî wê zemanî. Yanê hemî ew kitêb yanê di sewiya Şerefnamê de di sewiya Mem û Zînê de kitêbêt muhîm in. Û bi tenê dibêjê wextê ku wan kitêba derxistiye mezacê çavê ew ê şil bûwe, çavê kurê Mîrê Bedlîsê şil bûwe. Yanî navê wî Diyadîn e. Paşa jê re gotiye çire ew yanê bêhna te teng bû. Gotiye ev kitêbê ku niha te derxistiye mezacê piraniya wan min bi destê xwe nivsandiye. Yanê bi destê min hatine nivsandin. Kitûbxana ew ê gelek dibên dewlemend bûye. Kitûbxana Ebdalxanê Bedlîsî. Ebdalxan neviyê Şerefxan e. Neviyê Şerefxan. Şerefxan li Îranê li sera ew ê xwendiye, sera Şah Tasmab xwendiye. Bi zarokê wan re xwendiye û ilimdarî û filan çi hebûye li Îranê û di berê de jî li Bilîsê çi hebûye ewa ewa bûye ew ê gatiye hebû dû ji ber wî jî ilimdariya Bilîsê di wê gavê de wê gavê gatiye dereceyekê gelek bilind. Baş e ev te got medrese berî ev ê dewra Osmanî ye. Lê piştî ku Cumhuriyeta Tirkiyê hat avakirin medrese yasax bûn. Qedexe kirin medrese. Ê belê. Ew ji ber hem yani ji alîkî Ew 26 a bû, 1926 a hate İhtimalek yani belkî ji piçek ji ber dînî lê piranî medreseyên Kurdistanê mesela em bêjin li wira ji ber ku welatparêz derdiketin çê yê Nexşîbendiya be çê yê Mîra eger mabin nemabin tu dibêj ji ber wî Na na Mistefa Kemal ne tenê li li Kurda li hemî kesî zilim kir. Yani zilim çi ye? Yanî zilim ew e ku hezar sala ilmêk hebî, bi elfabeyek bî, li ser wê elfabeyê ew ilim hatibî ew kirin tu şevêk de ew elfabe rabî û ew kitêbê berê hemî çawa tu bavêjî behrê. Ne wisa ye û ilm jî çawa tu tu ew bikî. Ji ber wî jî niha mejiyê tirka jî yê kurda jî çawa ne hafîza xwe winda kirine. Yanî sebebêkê hafîza winda kirinê jî ew e. Çunkî tu ilmêk wextê rakî ji nû ve tê tu dest pê bikî. Hatike hezar sal ew ilm hatiye heta wê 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 rojê. Ew rakirina wî yek a di duwa jî bi taybetî elbete li Kurdistanê de naxwazin ku bi zimanê kurmancî û di medresa de xwendin çêbî. 1926 a de bavê min digot min Saadullah Gewre dixwenda. Saadullah Gewre kitabekê bilind e di medreseyê de. Got qeymeqamê Şêrwan xeber şiyan got medresa ewê de bûn, Werxanis de bûn em. Medresa Werxanis jî muderisê wî Şêx Mihemedê Erboyî bû. Gelek alimekê baş bû. Got me li wê dixwenda got xeber ji me re şand got bila feqiyê xwe bela bike yasax, qedexe bûye. Bavê min jê pê ve nexwend. Belkî bavê min xwenda bûye melayekê baş jî yanê. Ewa jê pê ve nexwend. Ew qedexekirin di 26 de dest pê kir. Încar tabî ew qedexekirin û sirgûna şêxa û sirgûna axa û sirgûna xelqê û reva xelqê filan ewa tabî zemanekê ew derkete holê. Newsa 38 pê ve. Ji xwe êdî Êdî bangê jî zivirandine Tirkiyê û ji xwe kes newêriya neyê gote Allahu Ekber jî. Bi Tirkî digotin. Ewan çavê wan lê bû ji xwe misilmaniyê jî jor tê rakin. Ew birêvabirin heta wextê Menderes. Wextê Menderes de sist bû ev mesele hanekî. Êdî êdî şêxê me ji xwe re ya xwe jî dabûne wan. Û lê dîtin gotin temam gotin dest pê bikin ew ê xwe ew bikin. Yanê jê û pê ve jî dîsa jî bi izin bi izin. Û bi dizî, yanî hinek ciya bi izin, hinek ciya bi dizî feqiya xwe yî kirin. Û niha jî bi xwe ne zêde serbest in. Yanî medrese ne ema zêde serbest jî nînin. Yanî di binê ew ê, di bin çav de ne. Rast e. Ê belê. Ji van medreseya em bêjin eger em bibêjin ku navdarên Kurd ku derketine. Piştî berê min mesela Melayê Cizîrî û evan ê dewrê Mîra. Yê dewra ê Neqşîbendiya de jî navdarên Kurd yanî em bêjin yê çi şaîr be çi ne şaîr bin bêtir em şaîran nas dikin. Wek em bibêjin ya Neqşî. Wala şaîr jî ku em behs bikin yanî em bêjin Cigerxwîn şaîrekî herî baş e. Ji van. Yanî mê medreseyê xwendiye yanî mirov viya dibînê mirov nikarê viya bêjê ew nîne. Şêx Ebdurehmanê Axtepî. Şêx Ebdurehmanê Axtepî jî wisa ne gelek jî alim hene yanî alimê Kurdayê ku di çaxê Neqşebendiya de jî rabûne hene feqet ew alimê Kurdayê çaxê Neqşebendiya de rabûne nikarin lingê xwe bidine Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî ya bile qisûrê min fenekirin. Na ew rast e. Çunkî ew ew di ew di medreseyê rêk û pêk û di zemanekî aram û azad de. Rabûne. Ji ber wî ew firq heye. Yanî elbete Şêx Ebdurehmanê Axtepê jî mêrekê baş e û minet ji kesî jî nakişînê û di şerê xwe de jî û di gotinê xwe de jî û di her tiştê xwe de jî. Ema ew mêranî ne medresê tenê dayê hê. Medresê tenê nade. Ew şexsiyeta wî ew ji bav û kala hatiye, ji yek ve hatiye. Melayek wextê di medresê Neqşebendiya de Welatparêz bî, tu viya baş bizanbe ku ne medrese wî aniye wê sewiyê. Yanê ew di nava medreseyê de elbete kî ji Nûbiharê dest pê bike heta Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî û tiştê kurmancî xwendiye ew ê kurdîtiyê, ew ê xwendina kurmancî şiûrêk dayê hê. Firqa navêna xwe û tirka dîtiye, firqa navêna xwe û ereba dîtiye û dewamlî jî bi fîsqosê bî, fîsqos dibêjin yanê bi dizî bî jî di guhê hev de jî bibêjin di nava feqiya de dewamlî ew ê kebûye yanê ew hereketê kebûye ew meselê Kurd û Kurdistanê hatiye xeberdan. Ji ber wî jî ev melayê ku yurtsever in bila tu medrese nebêje min feqiyê xwe yurtsever kiriye ne ku medrese Medreseyê viya kirine. Ewan bi îmkanê xwe û mecalê xwe û bi ewa xwe yanê xîreta xwe van îşyanekî kirine. Elbete kî melayê wekî Mela Abdullahê Timoxî ji medresa rabûne, qehremanê wisa rabûne ama Mela Abdullah yanê ne ku medrese hewçend ew e yanê medrese hewçend cesûr e. Eger wisa bû hemî xwendevanê Kurdan e a wekî Mela Abdullah bû. Rast e. Rast e. Di vê navê de te behsa ew destpêkê de me behs kir di mîrektiya dewra baban de min ji bîra kire bigota mesela bêjin tedrîsat li soranî bû ji ber ku Hacî Qadir û Şêx Reza û evana mesela wê demê ne û bi soranî nivîsandine. Te bîstî berê te got le em bibêjin. Wala Hacî Qadirê Koyî dibêjim kurmancî nivîsandiye berê. Na bi soranî ye. Paşê zivirandiye wê. Te jî gava dê got ku muderisê Mala Bedirxanî Mala Bedirxanî ya li Stenbolê rast e. Mala Bedirxanî jî bi kurmancî dersê wan daye Seyda miheqeq. Êna Hacı Xalid dîwanê wî. Talebanî ez nizanim yanî Riza Talebanî miheqeq kî ew ê ye. Ez nabêjim medreseyê wan hîç bi soranî ders nedane. Ez vê dibêjim. Yanî kurmancî eger ku di mintîqa Sora de kurmancî Kurmancî ne bi soranî ders bata dan ê Êmîna Ehmedê Xanî tê wê gavê ji wan derketan. Na wê wextê tune bû ji xwe wextê yanî mîrektiyê wan dixwend piştî yanî pir dereng dest pê kir. Na Şerefxan Şerefxan behs dike ne 500 sal berê 500 sal berê mîrekiya wan e ez benî yanî mîrekiya wan heye û behsa wan dike û mêraniya wan heye û her tiştê wan heye yanî ew mîrekî mîrekî ne ku yanî bê paşiyê filan hebûne. Na na ji xwe di warê nivisandinê de wexta ku meriv nivisandina kurdî tehlîl dike em bêjin pêşî hewramî dibêjin paşê kurmancî piştî wî soranî paşê zazakî. Yani di nivîskî em bibêjin belgeyên nivîskî em bibêjin yani Yani hewramî kevintir in. Hewramî kevintir in e. Em vî nizaniye tabî ez nizanim yani ne ku yani vî ez iddiayekê ku ez dizanim dikim. Na mesela Mewlewî pir kevin e em bibêjin Baba Tahir eger em ya Kurd bihesibînin Lur. Baba Tahir kurmanc e yan hewramî ye? Lur e, Lurî ye. Lorî ye. Baba Tahirê Uryan e. Loristan gelek kevin e. Yani ew mesela pir kevin e. Loristan jî wina dewlet e yani. Na qesta min mesela evana jî yani miheqeq dewrek van jî ya mîrektiya û ya Neqşîbendiya ê wan jî hebû. Baş e di vî warî de em ber bi dawiya bernama xwe tên. Yanê medrese hebana gelo halê me yê wiha ba yanê yê baştir ba medrese bimana. Medreseyê Neqşîbendî be jî hema. Eger medrese di Kurdistanê de serbest bû yanê serbest. Bûye awayê ku heye bi halê xwe. Tabî. Divên qey tê Kurda bi xwe jî xeyret bikira medresê xwe bi pêş ve bibiran ê çom esa zimanê Kurdî di wan medrese de bi zarokê xwe bi dare nexwendin. Ew xeyretekê milî bû û tê bihata kirin jî. Û ji viya jî meriv fehm nake ku em bibêjin med yanî gava ku ev medrese be ew kesê ku niha dibêjin ku bi vî zimanî xwendin nabe. Ev jî ne em bêjin belgeya wê ye ku medrese hene ku xwendin dibû. Ez benî kî dibêjê xwendin nabî yanî Li Tirkiyê tê minaqeşeyek e. Zango hene na. Erê na li Tirkiyê tê minaqeşeyek mezin e. Li Tirkiyê niha minaqeşeyek mezin e. Em ê çawa bikin? Ka mekteb, ka nizam çi. Xwedê niha ez ez te re meseleyek bêjim. Niha Lütfî Lê Kurd be erê. Lütfî Baxşî Derwêşê Sedo tu nas dikî. Erê hece jî nas dikim. Rojek mêvanê min bû nêwan bira malê. Em texsiyek siwar bûne, kurdî xeber din, ez jî bi kurdî bi wan re xeber didim. Şifêr got hûn bi çi zimanî xeber din? Min got em kurmancî xeber didin. Got dibêjin zimanê kurmanca hev nagirê. Min got tu ji ku yî? Got ez Çorumî me. Min got hûn heqê me bidine me, em ê li hev werin. Ji we re lazim nîne. Eva ne eva ne problemê we ye. Rast e. Inca niha vêga ev problemê tirka nîne. Niha bila heqê me, heqê me yê ku heqê me yê xweza ye bila bidine me. Em kurd em dikarin li hev û du werin. Ne wisa ye. Eyvay. Gelek spas dikim ji bo va agadariyê ku te da me li ser medreseyan. Erê welleh tu bi xêr hat heta vê derê. Berê temaşevanê hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.